Silav roj baş hevanno hevdar merkez başe. İro ezidi sabasa pevajoy bikim. Mesele Tayyip Erdoğan'a helvesta bir guherri pişti ve gera ji Hollanda'ya civina NATO'ya. Çi bu sebep ku Tayyip Erdoğan jinişkva ve geriya Türkiye u lez u bez ket nava pevajoy. Mırı tukare bije daxili nava pevajoy jibuj ber ku hatta na baveki aktif de cihin hedige. Yek ji kesên nêzê Dewlet Bahçeli Mümtazer Türk yöne beryana eşkere kiribû ku Tayyip Erdoğan hêjî îqna nebiye derbarê pêvajoyê de. Ev hefteyekî du hefteyê em jî dibêjin Tayyip Erdoğan li bendê bi Donald Trump re hevdîtinekê pêk bîne. Eger hêvî bigire, eger jî umut yan jî bawerî bibîne, ew ê pişta xwe bi Kurdan ve bike, ew ê pêvajoyê dîsa xirab bike, ew ê dîsa dest bi karakterê xwe, ew ê vegere ser ayarê xwe. Kîjan ayarên qirkirin, ayarên hovane, ew ayarên ku her tiştî dikare bike qurbana partiya xwe. Yani dengî wî bilind bibin, ew were hilbijartin. Niha çû tevlî civîna li NATOyê bû bi Serokê Amerîkayê Donald Trump re hevdîtinekê pêkanîn, bixwasî ku em fehm dikin ji daxuyaniyê wî, ji bersivî wî ji bo rojnamegeran tenê hêviyekî wî maye ew jî Kurd in, ew jî ev pêvajo ye ka em ê hewl bidin vê yekî îspat bikin. Hevano, Heyeta İmraliyê dibêje pêvajo gihîştiya qonaxekê giring. Yani derbasî qonaxekê nû bûye. Pêvajo heta niha çi bû ji xwe tê zanîn. Li ser banga Rêzdar Abdullah Öcalan pekekî qebûl kir xwe fesih bike, qebûl kir çekan dayne. Heta vê dirê temam. Lê jaliyê dewleta Tirkiye ve heta niha TÜGAV nehatiye avêtin. Ji ber vê yekê TÜGAV navêtiye dewleta Tirkiye. Silav ji we re hevano. Tamam. Çine çima gav navêtiye ji ber ku heta niha weke gava yekem ya vê pêvajoyê yani safha ewil divê pekekê gav bavite wisa ayar kiribûn wisa plan kiribûn tamam çi ket ser pekekê pêkanî besî hozat beriya du sê rojan eşkere kir ku çi ketiye ser milê tevgera Kurd aniye cî xwe fesih kirin be çekdanîn be çekdanîn na lê agirbest yani çekdanîn li gorî meseleye li gorî rêveçûna pêvajoyê ye wisa tiştekî ne hêsane gelek rêxistin û tevgerên din ên Kurdan hene mir dikare çek û sîlahan teslîmê wan bike weke pejak weke YPG, YPJ qesede pêdiviya wan bi çek û sîlahan heye ji ber vê em nikarin tiştekî wisa bibêjin yani çekan li hember dewleta Tirkiye bi kar nayîne em wisa bibêjin. Ez hema ji jorva dest pê bikim endama Heyeta İmraliyê Pervîn Buldanê got pêvajoyê aştî û çareseriyê gihîştiya qonaxekê giring. Heyeta İmraliyê di çarçoveyê avakirina Komîsyona Girêdayê pêvajoya çareseriyê de bi Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş re civiya. Endamên Heyeta İmraliyê Mithat Sancar, Pervîn Buldan piştî civîna xwe ya bi Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş re daxuyaniyekî da çapemeniye ew tiştek ku ser fotoğraf dibînin ew e Mithat Sancar da zanîn ku hemû partiyên li parlamentoyê wê nêrînên xwe fikrên xwe li ser komîsyonê bavekî nivîskî bidin Numan Kurtulmuş. Dibêje heyet em ê bi Erdoğan û Öcalan re jî cuda cuda hevdîtinan pêk bîne. Pervîn Buldanê balkişand ser qonaxa pêvajoyê û serdanên xwe û çi got pêvajo gihîştiya qonaxekî diyar kipşe di demên pêş me de em ê li ser van qonaxan zanyariyan bidin, agahiyan bidin. Lê em dikarin bibêjin pêvajo êdî gihîştiya qonaxekê giring. Ka çi ye pêvajo qonaxa giring? Ya ku em ê bikolên ew e bi dîtina me mühim e giring e ku ev pêvajoyê aştî li ser zemîna diyalogê li ser zemîna parlamentoyê bi pêş bikeve. Ev serdanên me wê berdewam bikin. Em ê di nava heftê de yan jî du hefteyan de serdana Birêz Dewlet Bahçelî bikin. Em ê biçin cem Özgür Özel, her wiha em ê biçin cem Serokkomarê Recep Tayyip Erdoğan. Di dawiya van hemû hevdîtinan de jî em ê li İmralî Birêz Abdullah Öcalan bibînin. Ji bo xurtkirin ya vê pêvajoyê ji bo ku ev hemî xebatên me bi xurttir bimeşin divê parlamento bikeve nava dewrê. Mithat Sancar jî li ser rola parlamentoyê li ser avakirina komîsyonê axivî çi dibêje ev demekî dirêje tê gotin ku ji bo pêvajo bi baş û baldarî bigihêje civakê ji bo ku em bikaribin piştgiriya civakê bigirin li ser rêya aştî bi gavên pir xurttir bimeşe divê parlamento bikeve dewrê ew jî
وکی پروین بولدان داخفه اری herkes هم فکره کو دوی پارلمانتو بکی و دوری لی حتی نها تک گاوکی ناویتی حتی نها جی خو نلویه پارلمانتو نه قانون درخستیه قانونه کی درخستن saçma sapan همی 10,000 15,000 گرتین عدلی یه کشتن و مشتن و تشتین پیکانینه دقیقی tamam. Yani ev hatın afru kiran hatın berdan lebele kesin ji dava Kurd Kurdistanê hatin girtin hêjî di hebsê dane. Na di nava raya giştî û partiyên siyasî de li ser wê yekê divê li parlamentoyê komîsyonekê were ava kirin li hevatinekê çêbibe. Di derbarê şertên komîsyonê, di derbarê hûrguliyên din de hevdîtin wê berdewam bikin. Di derbarê doza Kobanî ya doh de jî Mithat Sancar daxife. Doh çi qewmî bû ji xwe hûn zanin. Pervîn Buldanê di derbarê hinceta biryara doza Kobaniyê de balk şanser wê yekê ku li gorî belgeya ku hatiye amadekirin doz hilweşiye. Tu mana dozê tune ye divê girtiyên dozê acilen serbest bine berdan Figen Yüksekdağ Selahattin Demirtaşî di nav de. Pervîn Buldan got hevalên me zêdeyî 7 salin ji ber doza Kobaniyê girtîne. Neh salin. 2016 vir ve. Lê de rapora ku hatiye amadekirin de bahane hinceta biryarê pir watedar e ku tiştekî têde tune. Hevalê me bê sebeb hatine girtin. Bê suç anha di hebsê dane. 7 sal û nîv in hevalê me bê huquqî bi neheqî di girtîgehê dane. Çima behsa 7 sal û nîv kes fehm nakim. 2016 hat girtin Selahattin Demirtaş. Wisa tê bîra min? Şaşim acaba. 7 sal nekî. Neh sal. Di serî de Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ û hemû hevalên din divê bi lez bêne berdan. Ji ber ku li gorî hinceta biryarê doza Kobaniyê hilweşiye. Dadgehê biryar tam 13 mehan pişra eşkere kir. Parlamenterê CHP yê Amedê Sezgin Tanrıkulu jî di derbarê doza Kobaniyê de diyar kir ku şêwaza raporê ne huquqiye her ku diçe baweriye ji bo dadbendiyê ji bo dadweriyê kêm dibe. Dibêje dadgehê biryar tam di 13 mehan da nivîsandiye. Ma hinceta biryarekê dibe ku 32,000 û nizanim çend rûpel be. 32,000 rûpel. Mesela bifikirin ku her pirtûkekî 500 rûpel be, pirtûka herî stûr em bêjin. 500 du pirtûk dike 1000 rûpel. Du pirtûk dike 1000 rûpel. 32,630 rûpel. Yani bifikirin ku qasê 500 na. Wel dî ji xwe re hesab kin. Yani ez bar dikim kamyonekî belge divê were xwendin. Îja hefteyekî awqata heye ji bo ya bixwînin pêşkêşî dadgeya bilind bikin. Ya da heftekî de merû çawa bixwînin. Tiştekî di salekî de hatiye nivîsandin. Ecêb. Dibêje Sezgin Tanrıkulu hevalên hêja binêrin. Min li vir tenê behsa wê yekê kir ku çima bawerî bi dadweriyê nemaye. Biryara ku divê di 15 rojan de were nivîsandin di 13 mehan de hatiye nivîsandin. Gomanbar, parêzer tenê dikarin di nava 7 rojan de bersiv bidin. 7 rojê awqata heye ku bikaribin bersiv bidin. Heyeta İmraliyê di nava 2 hefteyan de wê li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bicive, Serokê MHP Devlet Bahçeli, Serokê CHP Özgür Özel ew ê bicive, pêşre jî erê hemiyan agahiyan kom bike bibe bigîne Abdullah Öcalan hevdîtinan çê bikin û bersiva Abdullah Öcalan jî ew ê cartin bînin vegerinin li wan parve bikin. Ya dişûna qasa zehmetî de yani Öcalan bikare xwe biçe hevdîtinan ya jî ew biçin İmraliyê dîrek rûbirû hevdîtin çê bikin baştir e ew qasa serê xwe değişîne. Yani navbenkar tune bin baştir e yani nexweş e yani. Hakikaten jî milletê Kurd vê muameleyê heq nake. Ev heqaret li milletê Kurd. Ez bi xwe şermezar dikim vê muameleyê navbenkar di navberê de bin. Ya nûnerekî madem nûnerekî milletê Kurd heye bihêlin bila dewleta Tirkiye biçe, bila biçe nîgî wî, bila biçe hewcî wî ve bila dewleta Tirkiye qebûl bike. Qebûl bike ku suç dar e li hember milletê Kurd. Qebûl bike ku êdî ji Ewropê ve yani ew red inkar imha pek nayine. Ez vê ji dil dibêjim. Gat tiştekî normal e divê wisa be. Wisa nebe dewleta Tirkiye ji nû ve dikeve nava kiryarên xwe yê berê.
em zanin ku Tayyip Erdoğan çu Hollanda'ya tevi civîna NATO'ya bû bi Donald Trump'la hevdîtin pêkanî. Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan ragihand ku hefteya pêşiya me ew ê bi şandeya Dem Partiya re li hev bicive diyar kir ku ew di mijara pêvajoyê de bihêvîne. Ama navê pêvajoyê hêjî weke Tirkiyeya bê teror dibîne. Halbikî besê hoza Tirkiye şiyar kiribû vê gotinê bi kar neynin. Vaya heqaret e li tevgera Kurd. Navê pêvajoyê kişe Civaka Demokratîk. Projeya Civaka Demokratîk kişe yani. Aştî jî îcap nekir. Ber ku em hîn li hev nehatine yani. Yani eger van her du civakên me karibin bi hev re bijîn, proje di derheqê wê de be, wê demê projeya Civaka Demokratîkê navê wê. Erdoğan di vegera ji lûtkiya NATO ya li Lahê ji rojnamegeran re axivî li ser rojevê bersiv da pirsên rojnamegeran anî ziman ku pêvajo bi biryardarî û bi sebir didome. û li ser vê xwe îfade dike. Deng baş e hevan. Ev tiştê Tayyip Erdoğan dibêje mühîm e ji ber ku cara yekeme xwe îfade dike li ser pêvajoyê. Heta niha tiştê ku digot tu bi goman bû, bi şüphe bû. Niha êdî em biryardarî hîs dikin di nava gotinê wî de. Yani mîna ku çûye bi Tayyip Erdoğan bi Donald Trump re hevdîtin pêkaniye, Ewropiyan dîtiye, ew qas serokên endamê NATOyê dît, lê ji wan tu tiştekî bi dest nexist. Ez wî hîs dikim. Tiştekî bi dest nexist vegeriya. Na ez ê behsa rola İngîltereya di vê pêvajoyê de jî bikim. Ew jî girîng e. Tayyip Erdoğan dibêje hefteya pêşiya me eger qismet be ez ê bi şandeya Dem Partiya re bicivim. Hin mijarên girêdayî Tirkiyeyê bê teror hene ku divê em li ser biaxivin. Gotinên hêvîdar ên serokê giştiyê MHP Birêz Dewlet Bahçelî hene. Helbesta berpirsiyane ya şandeya Dem Partiyê hene. Ji bo serkeftina pêvajoyê ev gelekî mühîm e helbesta wan dibêje Tayyip Erdoğan. Wekî din divê ev mijar nebe beşekî ji polemîkên siyaseta rojane. Yani bang li hemî partî û siyasetmedarên li Tirkiye dike ku vê meseleyê nekin mijara polemîkê nava xwe de nekin benîş de devê xwe de û ne di ser de herin ne bi vê mijarê hevûdû sûjbar bikin. Tirsa Tayyip Erdoğan ew e ku weke xayîn wele îlan kirin ji aliyê hin partiyên rastkir be. Ama baş e ku Dewlet Bahçelî di nav de ye tenê İYİ Partî, rêveberên İYİ Partî hinekî sûcdar dikin Tayyip Erdoğan. Di vê mijarekî wiha divê mijarê de hestiyariya netewî derkeve pêş. Kesê ku di mijarekî wiha de berpirsyariyê hilde ser milê xwe wê di bîrgeha netewî de her tim bi xêrê were bibîranî. Yani hem ji Dem Partiya re dibêje, hem ji Dewlet Bahçelî re dibêje û hem jî hemî siyasetmedar, akademîsyen derdorê rewşenbîr re dibêje ki destê xwe bixe binê vî kêvirî, ki mil bide vî karî vê pêvajoyê bi pêş bixe, ew ê di hafızaya Tirkiyeyê bi xêrê were bibîranî, dibêje Tayyip Erdoğan. Em ê hevalekî xwe ji bo komîsyona ku wê li parlamentoyê were damezrandin erkdar bikin, bi îzna Xwedê em ê vê pêvajoyê bi serkeftî bidomînin. Dibêje Erdoğan. Amaje bi hevdîtina xwe ya li gel serokê Amerîkayê Donald Trump jî kir got me dostê xwe birêz Trump re hevdîtinekî berhemdar pêkaniye. Çi berhemdar? Te çi jê bi dest xistiye? Ji me re bêje. Tu tiştekî bi dest nexistiye. Em li ser gelek babetan sekînin. Ji tekîliyên dualî heta hevpartiya me ya di nava NATOyê de mijarên heremî cîhanî me helbesta xwe ji birêz Trump re diyar kir. Em li benda piştgiriya wî ne. Erdoğan li ser sîstemên parastina esmanî û balafirên F-35 jî axivî got divê em hêz û quweta xwe ya mûşekan zêde bikin. Me dev ji F-35 bernedaye emniyeta xwe ya ji bo vegera projeyê bi muxatabê xwe re guftûgo dikin. Normal projeya F-35 Tirkiye jî di nav de ye bi welatên bi 6 welatên din re lê Tirkiye ji proje derxistine ew jî weke ceza ye. Ceza lê birîne. Nikare tê de cihê bigire. Herê Tirkiye jî çû. Niha şandeya Dem Partî çima li Ewropayê
Bikîjan derdoran re hevdîtina pêkitîne şande dibin seroketiya Tuncer Bakirhan de îro beşdarê civîna masaya Gloverya Katam House ya navenda Ramane ya navdar ya Cîhanê ye ew tevlî wê civînê bû beriyan ha li Almanyê bû heyeta Dem Partiyê gelek kesayetî navdar tevlî vê civînê bûn di nava wan de siyasetmedar jî hene akademisyen hene Tuncer Bakirhan derheqê pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya li Tirkiyeyê agahî da beşdaran pêşniyaz û perspektîva çareseriyê ya Dem Partiyê de derbarê şer û pevçûnên li rojhata navîn de bi mîvanan re bi beşdaran re parve kir. Ev mühim e. Bakirhan piştî beşdarê pişra çi bû çû li Meclîsa Lordan tevlî sempozyumekî bû. Li wê derê jî mîvanên cuda hebûn, beşdarên cuda hebûn, agahî da wan jî. Kî li wê derê bû Osman Baydemîr. Siyasetmedarên İngiliz jî tevlî wê sempozyumê bûn. Çapemeniya İngilistanê eleqeyekê baş nîşanê sempozyumê de ye. Gelek kes derketin têde axifîn pêşniyazên xwe yên ji bo çareseriyên li Tirkiye û rojhata navîn anî ziman. Bakirhan di derbarê pêvajoyê de agahî da beşdaran, daxwaza piştgiriya ji bo pêvajoyê aştî û civaka demokratîk kir ji her kesî. Ama em fehm dikin ku İngiltere di vê pêvajoyê de xwedî rol e. Donald Trump jî. Eger Donald Trump Amerîka li dijî pêvajoya li Tirkiyeyê biya, niha bi şiklekî Tayyip Erdogan xapandibû, anîbû ser xeta xwe û Tayyip Erdogan di vegera Tirkiyeyê de li dijî pêvajoyê derdiket. Ji xwe me pêş de gotibû helwesta Tayyip Erdogan diyarker e. Rû nedîtiye. Îja niha İngiltere em dibînin ku İngiltere di vê pêvajoyê de xwedî mîsyon e, xwedî rol e, wisa xuya ye. Bakirhan anî ziman ku rewşa ku 100 sal berê li herêmê hatiye avakirin, bi xwe re kaos aniye, şer aniye, bûye sebebê pevçûnan, destnîşan kir ku divê her kes bi perspektîv û felsefeyekê nû nêzî çareserkirina meseleyan bibe. Yani em dibînin ku hem Almanya hem İngiltere xwedî rolên ciddî ne di van meseleyan de. We goterê Hevano merak nekin ez tên vedgerim cem we bersiv didin pirsên we ez hinekî di derbarê İranê de hin agahiyên nû hene dixwazim bi we re parve bikim qedera şer wê çawa bibe şer û pevçûn wê bidome nedome rawnda yekem ya vê tekoşîna li hember İranê bi dawî bû di rawnda yekem de İran îdia dike ku wan sîleyekê li Amerîkayê daye wan İsraîl têk biriye wan İsraîl poşman kiriye ji êrişê. Rawnda duyem kengê çend mehêdin dest pê bike rola Kurdan, mîsyona Kurdan wê çawa be, qedera Kurdan bi taybetî wê çawa be. Wextê ez dibêjim rol û mîsyon yani bi zanebûn dibêjim. Çünkü hêzên ku li hember İranê dest bi tevgerê dikin li gorî xwe wezîfe parve dikin derdorê. Eger wezîfe nedin Kurdan jî Kurd aniha amade ne di nava xwe de xwe biparêzin bi şiklên cuda. İran her çend kuzenê me be jî bi zimamê me bin jî yan jî em her çend ji eynî kokê bin jî ev mantıqa îro ya li ser desthilatdariyê mantıqekî kujer e. Îro dest pêkirine dîsa bi sedan kes girtine bin çavan. Ji tekîliya bi İsraîlê têne sûcbar kirin, ji ajantiyê têne sûcbar kirin, doh sê kes hatin darvekirin. Beriya vê meseleyê gencên Kurdan, keçên Kurdan ê li zîndana evînê tim têne darvekirin. Her hefte, her meh. Yani werîşe Muradî hêjî li ber sêdarê ye. Heyf e. Pexşan Azîzî vana kesayetên girîng in, keçên Kurd in, li Rojava mane. Werîşe Muradî, Pexşan Azîzî bel cezayê îdamê li wan hatiye birîn. Dem bi dem nameyê wan derdikevin derva divê em jî xwedî li wan derkevin. Ez ji ber vê yekê ez li ber vê rêveberiya olî ya li İranê nakevim. Hilweşandina wan xêr e ji bo civakên li İranê, xêr e ji bo civaka Kurd. Rêberê olî yê İranê Alî Xamenei ragihand ku di şerê 12 rojan de yê bi İsraîlê re ew nêzik bûn ku İsraîlê hilweşînin
علی خامنه‌ای هر وها گوت کو امریکا کته نوا شر ل شماقکی پر باش خوار رهبر ایرانê Olî Alî Xameneyî di peyamekê vîdeoyê de ragihand ku ew wekî erka xwe dibîne ku çend pîrozbahiyan li gelê Îranê bike. Çima? Ya yekem ji ber serkeftina wan ya li hember İsraîlê. Yani İsraîl nêzîkî rûxandinê bû. Xameneyî dibêje tevê ew qas deng û propaganda tujbariyan İsraîl ji ber darbeyên Komara İslamî nêzîkî rûxînê bû. Pîrozbahiya duyem ku Xameneyî li gelê Îranê dike ew jî tekildarê 12 rojan bû. Pîrozbahiya duyem bi serkeftina Îranê ya li hember Amerîkayê vegirê daye. Amerîka rast kete nava şer dibêje ji ber ku hîs kir ku eger nekeve nava şer û İsraîl bi temamî ji nav biçe û tek biçe. Lê divî şerî de Amerîkayê tu tiştekî qezeş nekir, tu tiştekî bi dest nexist. İranê şêmaqekî stîleyekî pir baş li Amerîkayê da. Xameneyî her wiha got li vir jî Komara İslamî ya Îranê bi ser ket di beramber de şiqameke tund li rûyê Amerîkayê da wekî din pîrozbahî li gelê Îranê kir ku li gorî gotina wî di dema şer de yekrêzî hebiye, yekgirtîbûn hebiye, piştgirî daye hêzên xwe yên çekdar milletê Îranê. Gelê Îranê di vê mijarê de rûyê xwe nîşan da dibêje. Xameneyî got gelê Îranê di vê mijarê de rûyê xwe diyar nîşan da û da xuya kirin ku di dema pêwîst e tenê dengekî ji vî milletê re tê bihîstin. Yek dengekî tê bihîstin. Ev ez bar dikim şîroveyekî rast e. Çima? Çünkü Netanyahu roja yekem ya şer rabû bang li gelê Îranê kir ku rabin ser xwe li hember rejîmê dengê xwe bilind bikin em ji bo we ji bo demokrasî hatine. Lê millet ji ciyê xwe neliviya, millet bawerî pê neanî û tiştekî nebû yani. Ji ber vê yekê Xameneyî milletê xwe pîroz dike ku di yekdengî yekrêzî hebiye di nava millet de. Wekî din çi dibêje her wiha behsa wê yekê kir ku serokê Amerîkayê di daxuyanî û beyannameyên xwe de ragihandiye ku divê Îran xwe radest bike. Xwe radestkirin dibêje yani teslîmbûn. Êdî mesele ne li ser dewlemendkirinê ye dibêje. Mesele ne girêdayî pîşesaziya atomî ye. Girêdayî teslîmbûna Îranê ye dibêje. Ev gotin ji bo devê serokê Amerîkayê pir mezin e dibêje Xameneyî. Yani bersivek nexirame. Ev yani heqaret nake ev gotin ji bo devî wî gelekî giran e dibêje rast e. Ama doh Donald Trump bibîre ve gotibû bila êdî uranyum, matom bila Îran tevlî kara nebe tenê bi petrolê re eleqedar bibe, petrola xwe derxe bifoşe û em jî biryar didin ku êdî hilneweşînin. Yani em ê rejîmê hilneweşînin. Mesela li Îranê 47 kes bi sûjbariya sîxuriya Mossadê hatine desteserkirin, hatine binçavkirin. Ya. Mesele ev e hevanno ez anha li nûçeyên deqeya dawî binêrim û vegerim cem we ka hûn çi dibêjin hinekî bi we re sohbet bikim. Doza Kobanî erê gelek kes wisa dibêjin doza Kobanî bi temamî hilweşiyaye dem li dest hevalê me divê serbest werin berdan. Niha pêvajo çi ye? Parêzer wê serî li dadgeha bilind bidin. Di nava belkî rojên pêş me de biryar were dayîn ku Selhedîn Demirtaş hemî kesê din serbest werin berdan. Yani maneya ku ew di zindanê de bimînin tune ye. Tabii hemî mesele siyasî ye. Yani bifikirin ez Tayyip Erdoğan ne bi mehan bi salan got Selhedîn Demirtaş terörîst e, Selhedîn Demirtaş qatil e, suçdar e. Di doza Kobanî de bîye sebebê kuştina Yasîn Börû biryar dane û 46 kesê din jî hemî bi emrê Selhedîn Demirtaş hatine kuştin bifikre. Serokkomarekî Tirkiye radibe
İnsanekî hîn mehkeme de derbarê wî de biryar nedaye, ew qas dikare bikeve nava sûç û sûcdar bike. Normal li tu derekî dunyayê tiştekî wisa tune. Mehkemeyên bê alî heta biryar nedin herkes bêsûç e. Heta pêvajoya mehkemê de merov nikare xwe îfade bike li serê. Tayyip Erdogan got nade tu kesekî. Ji ber vê yekê ez bim li hember Tayyip Erdogan mehkeme vedikim. Aha, ji doza Kobanî ez bêsûç hatime dîtin û te heta niha te nava xelkê de ez rancîde kirim, te nava xelkê de ez terorîst îlan kirim. Divê tu îtîbara min îade bikî û tazmînat veke Selhedîn Demirtaş. û Selhedîn Demirtaş di jiyana xwe de tişta ku herî dawî bibêje mixabin got. Xwedê emrê Tayyip Erdogan dirêjkê got. Normal gere bikuta Xwedê belayî bide. Xwedê emrê wî kim bike. Xwedê sürüm süründürmüş bike. Gerek busa bigota. Ama negot. Got Xwedê emrê wî dirêj bike. Ama ji bo xatirê milletê Kurd gotiye. Yani ez Selhedîn Demirtaş fehm dikim. Min ew şopandiye. Yani ew jî bi şiklekî divê mirov wisa bifikire ku Selhedîn Demirtaş kîn û nefreta xwe ya şexsî ji hemî dike qurbana milletê Kurd. Tola xwe ya şexsî nas tîne. Bila milletê Kurd bigêje huzurê, bila ev şer û pevçûn bi dawî be, bila statûya milletê Kurd were naskirin, bila azadiya milletê Kurd pêk were, ema bila Selhedîn 10 sal hepsê de mabe ne mesele ye. Di fikre Selhedîn Demirtaş. Ez wisa dizanim yani. Hevano, çima basa nexşariya evê dikin? Te pekî. Çima basa nexşariya Rojava dikin? Gelo. Ma tiştekî guherî. Ez merak dikim. Yani ez nîşanê we bidim. Yani hevalekî peyamekî şandiye dibêje tu dikarî nexşeya şer a Rojava nîşan bidî ka rewşa dawî çi ye? Ez ê wana nîşanê we bidim. Yani rewşa şer ev e. Yani niha hevano bi xêra binêrin. Bi xêra pêvajoya ku li Tirkiye hatiye destpêkirin, yek ji nîmetên vê pêvajoyê rawestandina operasyonên eskerî, rawestandina terorîzma dewleta Tirkiye li hember Rojava ye. Binêrin ev tiştekî gelekî mühîm e. Ê min şexsen tiştek ku herî zêde kêfam jî re tê ev e. Ew tehdîta li ser Rojava em gelekî aciz dikirin. Bi xêra vê pêvajoyê ev tehdît bi dawî bû. Ev bi qasî sê mehen ne dron li ser Rojava digerin û ne însan têne kuştin û ne jî şervanê me di panîkê de ne. Tenê dem bi dem Daeş êriş dike û yê peyjê Qesedê li hember Daişî operasyon didin destpêkirin wisa ye. Lê tiştekî heye hevano ez ji we re bêjim. Hêzên dewleta Tirkiye, çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye belkî niha ji ber bi xêra pêvajoyê li vê derê agirbestekî heye, êriş nakin, temam. Lê li Helebê, gundên derdora Helebê, li Efrînê ev terorîzma çekdarên girêdayî dewleta Tirkî didome. Ez ji we re numune bibêjim. Binêrin. Ez numune bidim. Kî diaxife? İbrahîm Şêxo. İbrahîm Şêxo zemanekî di YouTube'da mîvanê me bû jî bi xwe ewqatê jî bi koçberan re eleqedar dibe ji Efrînê ye
dibêje gundê me dibin gefan de ye, dibin qirkirinê de ye, hikûmeta demkî ya Sûriye nikare Kurdan, nikare sivîlan biparêze, di vê qesê de YPG karibe helkê me biparêze. Li ku derê li Til Eran, Til Hasil du bajarokên Kurdan e derdora 20-30 kilometre li başûr rojhilatê Helebê cih digirin. Ev bangekî ciddî ye. Divê milletê me jî bikeve nava hereketê, xwedî li van gundan derkeve, milletê me Rojavayê Kurdistanê dibêjim. Ev gelekî mühim e. Niha binêrin. Li van her du bajarokên Kurdan hejmara Kurdan kêm biye ade şiddet li Kurdan tê kirin. İbrahim Şêxo çi dibêje? Li Til Eran, Til Hasilê rêjeya Kurdan gelekî kêm biye. Nüfusa wan nemaye, ciwan ji ber îşkence, ji ber komkujiyê terketine, reviyane çûne. Hêzên Sûriye Demokratîk qesede siyê kîjan ev çiriya başîn dibêjin jê ra. Sala par var hasil. Yani beriya serê salê Til Eran û Til Hasil kontrol kiribûn. Piştî ku li Şamê hikûmeta nû hate ser hukm ji van bajarokan vekişiya bû. İbrahim Şêxo balkişan ser wê yekê ku şêniyê van her du gundan Til Eran, Til Hasilê hemî Kurdin, derdora wan Ereb hene, ev jî bûye sedem ku qesede ji wê derê vekişe. Qesede dikarîbû wê derê weke Şeyx Mehsûd Eşrefiye pênase bike, wisa bibîne, perçeyekî wan deran bibîne û venekişe. Ama mesela Şêxo İbrahim rexne dike, heqeten İbrahim Şêxo dibêje qesede diviye bû li wan dera bisekiniye ji bo parastina van her du gundên me yê Kurdan. Ez dibêjim qesede wê bikeve nava hereketê bi Heteşê re, bi hikûmeta demkî re biaxife ji bo tîmekî YPG bişîne wan gundan. Ama tiştek wisa dibe, yani ev çi rezalet e. Neheqiyên ku li Kurdan têne kirin wiha anî ziman, Kurd li Til Eran, Til Hasilê rastî pirsgirêkên ewlehiyê tên, kesên ku zilmê li Kurdan dikin nayîne girtin. Hikûmeta demkî nikare Kurdan, nikare sivîlan biparêze. Kurd jî wekî Elewî, wekî Xrîstiyanan dibin hedef, dixwazin cîwarê Kurdan vala bikin. Ez bawer nakim hikûmeta niha karibe karê xwe ewlehiyê pêk bîne başî selametî. Divê muheqqa qesede YPG bikaribe bikeve nava hereketê wekî were milletê me biparêze. Komên çekdar tenê navê xwe diguherînin, lê tevgerê wan ên berê xeter in. Dijwar in. Sûç dikin. Gundê me dibin gef û qirkirinê de ne. Qesede YPG divê bikeve nava hereketê. Wisa rêveberiya Xweser jî dikaribe müdaxele bike, xelkê me yê Kurd biparêze, baş dibe, dibêje İbrahim Şêxo. Herî dawî çi dibêje? Divê hesabê gef û îşkencê were xwestin, divê sûçên li hember Kurdan hatine kirin bê hesab nemîne. Dibêje İbrahim Şêxo. Ev jî mühim e. Wekî din elbet Kongra Star jî di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hin tiştan dibêje. Niha wextê ku me nexşeya Rojava anî wisa otomâtîkmen nûçeyên di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hatin bîra me. Yani Kongra Star jî saziyeke Rojavayê Kurdistanê bi daxuyaniyekê beyan kir. Em ji tevahî rêxistinên jinan yên azad yên cîhanê ji tevgerên civaka demokratîk rêxistinên werhasil ji hemî dünya alemê dixwazin Elewiyan biparêzin. Elewiyên li Laskiye, Tersus ên peravên avê hemleyên piştgirî û pêşketina alîkariya mirovî divê me daye dest pê kirin. Em diçin wan dera. Gelo di çarçoveya parastina wan de milletê me Efrînê heye tune. Efrîn çi bû? Milletê me dikare vegere. Milletê me dikare zeviyê xwe bajû. Dikare xwedî li zeytûnê xwe derkeve. Ev hemî mesele ne pirsgirêkin. Divê merûv şerê İran û İsraîlê wextê derket, divê merûv meseleyê xwe din daneyne aliyekî. Tim xwedî li wan derkeve. Xwedî li Şengalê derkeve. Mesela Şengalê jî yani mesele bi dawî nebûne. Statûya Şengalê wê çawa be? Li Şengalê tîbûn, birçîbûn heye. İnsan dikarin zeviyê xwe bajon. İnsan bi çi xwe xwedî dikin? Li Maxmûrê dîsa bi eynî ew e. Bi vê wesilê hevalên me ê Maxmûrê, ê Şengalê, ê Rusyayê, Kurdê me, Kazakistanê,
Kırgızistan, Kazakistan, hemî welatên Rusyayê em rêz û hirmetê xwe ji wan re dişînin. Şengal, Maxmûr, her derê. Ji xwe Rojava em zanin. Madem me behsa Rojava kiriye hevan no, ez tiştekî bînim bîra we binêrin. Ciwana cuma hevala me ya rojnameger tî bîra we dem bi dem derdket ji me re şîrovet kir vê derê hevala me bû gelek piştgirî da me di nav wan zehmetiyan de di rojên şer da û pira qereqozaxê hebû, bendava tîşrinê hebû, çeteyên dewleta Tirkiye êriş dikir, mesela min biçî hebû, tam di nava şer de bi me re bû heta niha. Çi bû em zanin? Beriya 20 rojan bi erebeyekî bi hevalê xwe dema ku ji wezîfe xwe dihatin, weke rojnameger di rê de qeza kirine û pir giran birîndar bûye. Hevalî wê din sivîkî jê filîtîne ji qezayê, ama ew giran birîndar bûye, rakirine nexweşxanê. Wê rojê min îmkan dît ez fêra bikim tekîliyê, bikim diyalogê, ya rastî peyamê deng me ji hev re şand, dengî wî li cem min e, tekîliya min pê re baş e. Ji vê derê bi vê wesîlê em silavê xweş te re dişînin cî wana, em hêvî dikin demekî kin de tu rabî ser xwe, ka ez binêrim ya Facebooka wî hebû ez binêrim, eger dengî wî hebe ez bikaribim bu ara parve bikim süper dibe. Ya rastî min amade nekiribû çünkî tiştekî taybet e, min pir nexwest ez bikevim nava ew ê. Min pir nexwest tiştê wî taybet wisa eşkere bikim, belkî naxwaze, ama ji ber ku ser medya civakî parve kiriye, êdî heqê mirovan çê dibe. Ya tiştekî wextê ser medya civakî hat parvekirin, normal heqê mirovan çê dike, merov dubare bigire. Ka ez vîya hema ji we re vekim hevan no. Bi vê wesîlê em hevala xwe jî bibîrtînin bînin bîra xwe. Cîwana em dixwazin tu rojekî kengê te xwe baş hîs kir, tu hema tevlî weşana me bibe, em hinek halê te pirsin. Ka deqekî tamam. Niha rûpela tamam. Çê bû? Niha halê nexweş ê cîwana cuma ev e li nexweşxanê. Pir giran nexweş ketiye ya. Birîndar bûye ya rastî yani. Birîndar bûye. Ev rûpela wî ya Facebookê ye. Ji bo wî ez dikarim parve bikim ji ber ku min gotiye medya civakî ye. Ka ez dengî vekim çi dibêje. îro mêvanekî min ê gelekî giranbûha hatî gel min. Ez pir jî hez dikim. Ji dêrikê hatiye, bi komek hevala re hatiye. Hevalê bilind, yê ku li cem min gelekî giran e ku min gelek moral neha vê evarê jê girt. Bilind tu bi xêr hatî qamişlo? خلاتي جوانا Gelek spas. Ez gelekê xweş bû min te dî. أنا ديدا جوانا مي لا بالآلية Spas dikim bilind ji min re جوانا gelek spas, gelek hebûna te ji bo min bes e bilind. Ez gelekê xweş bûm ku tu hat serdana min. Tu jî dixwazî bêje? جوانا از خلاتنا از هاتنا سرداناتي حاندش بي أم خير هاتنا شدة سلام الرابع جوانا بيجي كردستانا سلوكا Baş e. Dirêkî de behsa qezaya xwe dikir, ez bar dikim ev derbû. بۆ حەزکردنê min ji her kesî re li Kurdistanê, ji derveyî Kurdistanê, li Ewropayê tek tek êvara we bi xêr û xweşî bê. Silav û hezkirinê min ji her kesî re li Kurdistanê, ji derveyî Kurdistanê, li Ewropayê tek tek dayîk, bav, keç, xor, ciwan, zarok ji we hemiyan hez dikim, çavê wan maş dikim. Çi kesekî ku bi peyamekê vê jî rewşa min merak kir, rewşa min pirsî. Qezaya ku me derbas kir qezayeke gelek giran bû. Lê ez gelek başim, ez hersî hevalên xwe em baş in. Dibe ku ez hinek êşiya bûm,
ليه بحسكرنا و بدعاين و ببيامن و بحسن وين خوش من همي اشياء خوش بيركرن وددمك قالك نيزدا جارك هدن ازي بقرم سركاري خوا رابن بمشم لناو اكي بخويا روناهي تي في وهر تشتكو بقوما ازجبو وراقهنا من خصوص في فيديو چه بكم جبركو بحزاران پیام جمره هاتن من ندی کاری از برسه بدم لی من دیتن من حسکرنا ودیت من مراق داینا ونیکو و خواستم روشا من ناز بکن من دی جبو ویجی تک تک از وسلاف دکم روشا من باشه دیدم گلک نیزده از جاره کدن بدگرم سرکاری خوا ویجو حمیان حز دکم و روشا من جبری گلک باشتره و دیدم پر نیزده جاره کدن از رابم بمشم و دنام حوالین خوده اول سرکارین خوا از بالدعاين و ام جوي مرني فلتين قزا جرامبو لي مورالي ما هر او مورالي كهون بي منازدكم هر او خرد بوينا كهون بي منازدكم بوي حسكرني بوي هزي بوي مورالي جارة كدنا زي بقرم نبوا جو حميان حزدكم من فيديو تشيكر جبركو بحزارن روشا من مراقدكم بر بيام جمردشينم من خوص از فيديو تشيبكم سلافن خوا جبوا بشينم وبيجم جو حميان حزدكم بيامن وحميان جامن دعاين وحميان جامن وأزب وهما وأزب وجرابم gelek baş bu Ciwana em jî pir xemgîn bûn ji ber vê qezaya ku hatiye serê te em hêvî dikin demekî kin de tu rabî ser xwe û dest bi xebatê xwe bikî ciyê mayî tu bidomînî û carekî ji firsenda te çêbû keremkê were em hinekî behsa mesîleyan bikin behsa rewşateya tenduristî bikin û her wiha tu tevlî nava mesîleyên li cîhanê bibî. Hevan no bes ez xatir ji we bixwazim من حالي وجهي برسي بيامي و هنا كل بيامي وبنيرم تمام تشتكي وسا اورته از نبینم herkes şifaya xeyrit xwaze ji bo cîwana cuma tiştên gelekî xemgînî ye tiştê qezaya navî qezaya merov nizane kengê çi tê serê mirovan سوالکی گلو ترامپ yani dibêje gelo Trump ji Îranê ji xas piregirtiye ji bo şer bide rawestandan ez bawer nakim piregirtibe. Baş ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad silav dem baş te.